باجا پەرستگەهێ مەتتا 17 چاخی ئەو گەهشتن کەفەرنەهومێ باجگر هاتن با پەترۆس و ژێ پرسین مامۆستەی وە باجا پەرستگەهێ نادێ وی گوت بەلێ دەما پەترۆس هات مالێ پێشی ئیسا ژویرە گوت تو چاوا دبینێ شیمۆن پادیشاهên dinyayê bac û bêşê ji kê distînin ma ji kurên xwe an jî jiyên biyanî Petros got jiyê biyanî hingî îsa ji wî re got naxwe kur serbestin lê ji bo ku em dilê wan nehêlin tu here gorê û şewkê xwe bavêje masiyê ku pêşî hat bigire devê wî veke tê zîvekî mezin bibînê wî bibe ji bona min û ji bona xwe bide wan. Luka pîroz bincî. Slav û rêz xuşk û birayên hêja.